أيها الأحباب الكرام هذه الدنيا كساعة فاجعل الأعمال طاعة واكتسب خيرا بطاعة شرعة الهادي محمد عليه الصلاة والسلام. هذه الدنيا تزول والبقاء فيها ليس يطول، كل من فيها يقول كن شفيعي يا محمد عليه الصلاة والسلام. Va dünya gelê misilmanan emir zû darê. Sal bûne meh e, meh bûne în e, în bûne rok e gelê misilmanan. Pêxemberê me aleyhî salatu weselam dibê, Kun fi dunya keenneke abiru sebîl. Li dinyayê bînî rêwiyakî be. Zanibe va ciya ji te re namînê. Xwe pê de megir hesabî axirete xwe bike gelê misilmanan. Kun fi dunya keabiri sebîl. Wetruk weraeke kulle etherin cemîl. Fema nehnu fi dunya illa duyûf wema ala duyûfi illa rehîl. Li dinyayê em gî bînî însanekî ji derekê werin, mîvanekî. Em mîvanê vê dinê ne û mîvan ji rok dide sêke deşêkê herrê gelê misilmanan. Kes li vê dinê nema heta ez û te bînin em hesabî wê dinê bikin, hesabî axireta xwe bikin gelê misilmanan.